Roja 22 yê meha Adarê li Almanya li bajarê Kölnê li Deutsche Werft li ser çemê Rhein Newrozeke gelekî mezin çêdibe, mehek mayanî. Ji çar perçeyên Kurdistanê hunermendên navdar beşdar dibin. Newroz wê ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê be. Hem ji Almanya hem jî ji welatên din yên Ewropa yên cuda Kurd wê berê xwe bidin Kölnê û bi hev re Newrozê pîroz bikin û piştgiriya Rojavayê Kurdistanê bikin. Komîteya Amadekar ya wê Newrozê îro li bajarê Hêrnê şahiyeke amadekariyê saz kir. Di wê şahiyê de jî hejmarek hunermendên Kurd beşdar bûn, kesên ku di şahiyê de jî amade bûn bi hev re Sirûda Ey Reqîb xwendin û dest bi vê şahiyê kirin. Ev şahiya ku hûn dibînin amadekariya Newroza 22 yê meha Adarê ye ku piştî meheke din wê li Almanya li bajarê Kölnê çêbibe. Bi her awayî hevdu girtin û dawiyê de karîn bibin xwedî statuyek, xwedî hêlînek. Karîn welatê xwe ava bikin. Li Rojavayê Kurdistanê ji me tê xwestin ku em hevdu bigirine. Ew yek bêje qurban ma ji min re çi, yê dî bêje ya mane willa. Yanî heger em îro li tenê li menfîetên xwe Wisa weke her demê bilivin. Em bêjin willa mastiyan û halê me ne ti hal e û ew gotinekî ji wî re bêje ew gotinekî ji wî re bêje. Îsmaîl Derwêş endamê Komîteya Amadekar ya Newrozê ji Almanya ji Hernê li gel min e. Kek Îsmaîl dem baş bi xêr hatî. Min hez kir destpêkê bizanibim amadekariyên we ji bo Newroza 22 yê meha bê çi ne? Dem baş Kekê Dilbixwîn û silav ji bo te û ji bo hemû karmendên Rûdawê û temaşevanên Rûdaw TV. Îro ahenga gelekî serkeftî derbas bû, bi sedan kes tê de hazir bûn. Ev aheng ji bo piştgiriya Newroza navendîn ya ku li 22 Sisiyan li Dösewerf li Kolnê were lidarxistin. Bi rastî îro gelê Kurd li vir li Hêrnê Îsbat kir ku her tim li pê doza xwe ye, her tim li pê pirsa kurdî ye û bi taybet jî îro li Rojavayê Kurdistanê em dizanin rewşeke taybet heye ji ber wê jî gelê Kurd îro bi kelecaniyeke mezin û bi hestên netewiyên mezin hewl dan û digotin em ê bi hevdir re di 22 sîsyan de herne Kolnê ji bo Newroza Navendîn ya ku di bin dirûşma mil bi mil, dil bi dil hevgirtin ji bo Rojavayê Kurdistanê hatiye li dar. Hûn çaverê dikin çend kes beşdarî Newroza Kölnê bibin? Bi Xwedê kekê Dilbixwîn belkî berî vê ahengê hinek me digot 10 ta 15 hezarî lê îro li piştî ev kelecaniya li cem xelkê, ev ev dilgermiya li cem xelkê, ev girêdana xelkê bi bi netewa xwe, bi doza xwe, Bi mafê xwe li her çar parçeyê Kurdistanê me got û bi taybet jî li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku îro Rojavayê Kurdistanê di rewşeke taybet re derbas dibe. Gelê Kurd îspat kir careke din ku xwedî helwest e û berpirs e di ber pirsa Kurdî de. Em niha dibêjin 15 ta 20 hezar. Li ku derê ye kek Îsmaîl? Bêguman hûn ê dema pêş de nexşeya wê bidin. Li nava bajarê Kölnê ye Newroz? Belê, li Kölnê li ser çemê Rheînê ye, li Dösewerf, ew jî cihekî gelekî naskirî ye, ji ne tenê ji bo Almanan û gel yanî ji bo ji bo xelkê li vir naskirî ye, li seramserî dinyayê jî Dösewerf kernevalên mezin lê çêdibin, konsêrtên mezin lê çêdibin. Di sêvatê û wetayê ku Dösewerf her kesek bixwaze were riya xwe naskiriye. Di pêşerojê bê guman wê navegasyona wê yan jî riya wê were diyarkirin ji xelkê re. Hûn çend kes in yên ku di komîteya amadekar de cî digirin? Gelek in? Wekû wekû çalakî ya jî ev Newroza navendîn hatiye lidarxistin ji bi piştgiriya du dezgehên civakî yên mezin li Ewropa, yek Kurdische Gemeinde jê dibêjin revenda ya jî civaka Kurd li Almanya her wiha Konfederasyona Revenda Kurdistanî û gelek xebatkarên ê ku di nav gelek wisa Aktîv in di warên civaka sivîl de û di warê xebatên naskirî de wekû du xebatên mezin 2016 û 17 hatin lidarxistin. Wê demê bi serkêşiya Kekê Akif û Akif Hesen vê carê jî bi serkêşiya Kekê Akif û bi dehan endamên komîtê endam di komîtê de hene serbixwe ne hevalên partiyan in lê hemî bi di bin yek durişmê de û ji bo yek armancê xebatê dikin ew jî ji bo Newroza navendîn. Kak Îsmaîl diyar bûye hunermend wê kî bin? Yan jî hûn Belê, dixwazin bêjin? belê îro wê posterê hunermendan hatiye amadekirin wê îro were belavkirin. Ez karim heger tu derfetê bidî ez karim navê hunermenda bibêjim. Eger te hez kir bêje yan jî eger te hez kir bira piştre surprîz be tu zanî kêfa te yanî serbestî. Ew îro îro were belavkirin ez dixwazim bibêjim hunermendê Kurd Şivan Perwer. Şerîfê Omerî, Elend Hazim, Hanî, Eyûb Elî, Azad Feqe, Nazdar Cezîrî, Emîn Nadir, Xebat Dihokî û Hejalê Elanî û grûpek ji kesên Efrînê ne. Def û zirnê wê rojeke gelekî baş ez bawer dikim Kurd rojeke Kurdistanî derbas be. Aha we ji her çar parçeyên Kurdistanê hunermendên bi rastî mezin û Belê, gelek belê, gelek belê, kesê belê. ku li wan guhdarî dikin ji wan hez dikin hene. Newroz saet çend wê dest pê bike 22 meyê? Wê guman Newroz zû ye jî roja yanî. Belê Newroz di 22 siyan de saet du de bibûre saet 12 dest pê dike. 12 nîvro. Saet heft. Belê. Ah, heta heft. Saet 12 nîvro heta heft dest pê dike. Gelekî spas İsmail Derwêş endamê Komîteya Amadekariya Newroza Kölnê. Zor spas. Spas spas dil bixwîn ji bo te û ji bo hemû karmend û temaşevanên Rûdaw TV. Gelek spas. Spas serçavan.